Li ber sava nalînên xewnên te. Gora bîranînên xwe dikolim. Di bin sîwana awirên te de li barana payîza dil. Di şevên bêsitûn de li wan dilopên zengilî guhdar im. Di wan kêlîkên jiyana nîvco de reşahiya tarîstanên zaroktiya xwe yî bi zaroktî li ser pişta heyvê siwar dikim. Dilê xwe di navbera her du çemên te de ji dadgeha viyanê re dişînim. Li ser ziman xwe tîpên navê te yî zîvînî diçînim. Ji wan tîpên şaxfedayî sirûda koçberiya xwe ji paşeroja kenok re diyar dikim. Ewrê û nîşanên sozên te ne ji bîra min diçin û ne xewnên min ji wan têne şuştin lê dîsa jî zimanê pênûsa min li ser vedana awirên te çîroka mirina min dinivîse di hundirê helbestekê de sermest û gêj dike. Ji wê roja ku te awir veda û çend derî şavêtin sînga min ji wan tîr û kevanên Rustemî hîna jî şev min di paşila xwe de himêz dike. Hîna heyv pesnê bedewiya xwe ji stêran re dihûne û ronahiyeke tirîvînî li ser çemên xembar radixîne. Xwezî ew şevên bêdeng dirêj bana, da ku min û te bikarîbana bi wan sawîran, pişta xapandina xewnên hezar salî bi hevdîtinekê bişikanda. Me dil ber ronahiya heyvê nema gazin ji stêran bikira wê nema rojên pîroz ji min û te bixeyîdiyana wê nema pişta xwe bidana soz û hêviyên me yî nergizî wê nema payîz xwe li bejna sawirên me bipêça. Erê sozdara min. Min gelek caran çîroka xewnên xapînok ji te re hûnand. Te jî li ber wan çîrokan dîlana sermest vê dikir û tu di xewa giran de difetisî. Piştî te, min ew çîrok hemî di hundirê şikefta sînga xwe de veşartin. Wan çîrokan barê hêviyên min girantir dikirin û her diçû ez dûrî rê çarêwîtiya xwe diketim. Her diçû karwanên min diketin rîçine bêrîç û xewnên min ji hev taromaro dikirin. Dizanîbûn bê xewn temen ji wateyan tê pişaftin. Te bîra min dema tu bi min û xewnên min dikeniya di wan rojan de xewnan koç dikirin û dixeyidin. Wan xewnistanan ez ji nav xwe diqewrandim nizanim çima di wan kêlîkan de. Giriyan û hewara min di çavên şevê de dimiçiqîn. Dar û dehlên sozdar ji ser çiyan bi êgir dihatin biriştin û stêr ji asîman bi qevdan dihatin çinîn, bi qevdan. Min li ser qadekê beyar şilfî tazî dihişt û ez bi xewnên avis re dihetîkandim. Li ber çavên her kesî birînên gewdeyê min didane hişmartin. Ew şaxên ku di sînga çiyan de vebûbûn hemû ji ber gazinên te bû cana min. Stêrên ku ji asîman dihatin. Ji ber awirên çavên te bûm serxweşa min. Şevên ku ez di nav pêlên xwe de digevizandim Hemû ji ber reşahiya porê te bû xanima min. Şahnaziya ku bi dû te ketibû Hemû ji pesindariya pênûsa min bû binefşa min. Te derya min çilqandu ji dema ku tu bû periyeke buhistî Te sor gulçin min sandu ji dema ku tu ji dil bi min re keniya. Te hemû şeva hîs kiri dema te soza hevdîtinekê da min. Min di wê şevê de kirasê bo kaniva te ji perîkên tawîz û kevokan hûnand. Ji bo te kevok firiyan tevî baskên xwe yên şikeştî. Awazên fentazî li ber kenarên bîranînan xwe saz kirin. Hîna jî te bawer mekir ku bi tenê evîndarê te me, ku bi tenê evîndarê te me. Te xwe spart stûnên biyaniyên bêdil. Te ez di nav awirên wan de rizandim bi ciwanî, rizandim bi ciwanî.